Hevalno îro dîsa rojeke qedexe ye em li malê ne. Ez ê patat naqelênim û ez ê derkevim balkona xwe ez ê vî bajarê wilo bêdeng şanî we bikim. Ber ew jî bimênê bikeve nav arşîvê me de rojê qedexe bimênê di rojeva me de. Ez ê herim ba vî rixî pêşî ez ê kişênim. Hevalno bajarekî bêdeng e. Ew Çiyayê pir dûr. Tam pêşqambilî min ew Eshabul Keyf e lê belê dûr xuya dike. Eshabul Keyf e lê belê ewra xuya nake, pir xuya nake. Wisa dûr ew çiyayê Toros jî. Ji vê derê wekî din xuya dikir, lê belê îro gelkî ewr a, ji ve ewra xuya nake. Ev bajar wisa ye hevalno, roja şemiyê ye. Ezîzallah, la hewle we la quwete illa billahil aliyyil azîm. Belê hevalno, ez çiqa bername xwe çê dikim, mala jî bang dê, îşala xêr tê de hebe. Wisa min got ez ê wilo kêlîkekî em dereng mê destdaştiya xwe kin. Ev dehm jî hevalno, ev mihel mihela kevn a. Ev Tersûsa kevin kevin ev der e yanî ev rixê cihê ku niha em lê ev der e. Ev niha ev derê xuya dikin hemî jî xaniyê kevin in yanî ê nû ji binî tê de nînin. Wisa ev dehm jî eynî weke Terle Başiya Stenbolê hevalno. Sê sala Terle Başî jî ez mam. Eynî Terle Başiya hevalno. Ev xaniyê hal wisa kevin jî Yanî kesek nikare dua de bijî. Lê gelê ku ji Sûrî hatine ê Şamê, ê Helebê, ê wa bolgê ereb e, axlebe ereb in. Hemî ereb in ê vê bolgê. Ew ketine va xaniya de. Ez ê niha herim rixê wî ya lî vî bajarê bêdeng wê dê jî rê we bidim. Patatê min jî hîn heval nû li ser in. Got çêbûn ez ê bêm Weke sandwîç em dibêjin ez ê sandwîçkî çêkim. Ev der jî cada mezin hevalno. Ev cada erebê wê yanî ev tê ve diçin hemû der e. Çi erebê gotê. Ev ê ku hewceya we bi bi kar heye ya da nexweşî ya da a wisa ev erebe diçin û tên wekî dî bêdeng e hûn dibînin îro şiliyê jî ev pêşqambilî me û wiyalî ji wê beyreqê wir de Ew hikûmet qonaxê nifûsa we hemû tişt li wê derê ye. Cihê me wisa ye welatekî bajarekî ji ber qedexebûnê wekî din ev der daîmen dagirtî ne ema îro ji ber qedexebûnê bêdeng e. Roja şemî û yekşemê. Bawer dikim li hemû dera ew qedexe heye. Belê hevalno. Ev xanî jî hemî ê kevin in, hemû sax bê, bêrîvan ser çav e. Roja we xweş bê, stê me çavê te û zarokê te. Ev jî baj xaniyê kevin in. Yanî ev cihê ku em lê hemî bajarê kevin e ê pêşî ku li Tarsûsê hatiye avakirin. Yanî gelek cihê tarîxî jî tê de hene. Erê belê ez zehf pir bi tarîxê we ez nizanim. Gelek yanî ê zemanê berê eshabî û tiştê ku dibêjin û evê di herba de û ê ku serhildan kirine û yanî gelek di vir de jiyane. Ev xanî jî hemî hemû ê mezin û ew di wa de dijîn yanî xwediyê wa li Ewropa ne li devera ne. Hemî ê kevn in wisa. Ev Tersûsa kevn e heval me. Wisa min got ez ê vê roja qedexeyî ez newêrim ez tirsim ez xwe bidime erdê ev dera ku xuya dike dibêjinê de Kleopatra. Kleopatra jî çîroka wê heye. Min gotibû ez ê pêşî xwe fêr bikim, ez ê pey re vekim ama îro wisa çêbû. Çîroka wê jî heye, de ka em meyzênin rojekî belkî ez wê çîroka wê jî ya wir jî ya Eshabil Keyf jî ji we re pêşkêş kim. Ew Kleopatraya heval me xuya dike. Îro jî rojeka şilî ya, şevê dîva. Maşallah baran tê nesekiniya. Way vê kêlîkê sekiniya dîsa dest pê dike hêdî hêdî. Rehma Xwedê ser serê me ser çavê me werê zaten qarqara me bû jî me digot hela ya dewletê digot barac vala mana. Ev bajarê bêdeng wisa ye. Îşela ev êş ji nav me rabe û ev bela ji nav me rabin û ev rojê qedexe ji nav me rabin piştî zehmetiyê yanî piştî zoriyê xweşî tê. Hêviya me jî ew e em rojê xweş û azad bi hevdu re derbas bikin pêşerojê de. Ev bajarê bêdeng wisa min got ez ê kişênim bere bimênê ew jî di vê arşîvê me de ji ber ku gelek gelek rojê me xweş hebûn. Derbas bûn ev 35 sal yanî di bîraya me de piştî ku em me bîra dinyayê bir heya roja îro hemî me veşartî heval hemû me ne veşartî. Hemû me ne veşartî. Em dixwazin eniha dibêjim Rast e. Rast e canım. Em niha dibêjin em dibên xwezî, xweziya me. Ji xwe bi zemanê berê yanî bi va rojê me yî derbasbûyî ê berê. Pişt wê re ez dibêjim xwezî me bi qîmetê wan roja me gelkî zanîbana me bi qîmetê wan rojê xwe nizanîbû. Me ti wêne tiştek ê me kişandin jî me dîsa qîmet neda wan me ew jî hemî winda kirin. Yanî Em pir ez dibêjim we ciwana bi rastî. Rojê xwe yanî hûn heya karin hûn çi bikin hûn bikine wêne û hûn we hilênin û pêşerojê de û wê gelkî ji we re lazim bê. Me winda kirin hûn winda nekin. Ez vê ji we re dibêjim. Li ser kêlîkê xwe bisekinin lew bi xweşî bê û Silav û rêz Ejder Zeynep Aktaş ser serê min ser çavê min silav û rêz ji we hemû kara. Xweşî bin rojê me û ne bi xweşî bin gerek ûn va roja bi avê de neberdin ûn qîmetê va rojê xwe zanibin em nizanin îşela pêşa rojê rojê hîn xweştir werin ema em wilo bi hêvî ne ew jî ema em nizanin û belkî hîn nexweştir zehmettir jî werine pêşiya me divê em ji hemî tiştê xwe re hazir bin hevalno em qebûl bikin û divê em hazir bin lê belê va kêlîkê xwe bi xweşî bê û bi nexweşî bê ez dixwazim hûn Wêne hemûka bigirin. Bi rastî gelek tiştê ku me girtibûn jî hene. Îro ew tiştê me hemû winda ne, li ku derê ne em nizanin. Hûn bi qîmetê we zanibin, hûn li we xwedî derkevin. Yanî ev şîreteke min weke dayikekî ez li we va ciwanê emir hîn biçûçik ez dikim heya mezin a. Û mezin jî ber li ser xwe bisekinin, ber ew jî em nabê em dibên nîvê emrê me vayê derbas bûye lê belê ev hê nîvê emrê me ye yanî em îşela em em bi hêviya roj nexweş in em dibêjin ku em zû ji dinyayê dinya jî pir şêrîn e bi rastî. Pir şêrîn e kes naxwaze ji vê dinyayê here. Ama me rast e me gelek gelek Wallah Wallah qîza min Zeynep Aktaş wallah qîza min hemû gav bêriya welatê xwe kiriya lê belê ev der ne welatê me ye bi rastî erê em tê de dijîn ev der Tersûs e. Ne welatê me lê îro welat îro em tê de dijîn yanî em mecbûr in vê qebûl bikin em çawa bikin a ez niha pêşî ez ne elmî bûm bi rastî ez niha elmî me wekî dî welatê xwe me ji xwe me gelekî bêriyê kiriye û di heyatê de jî deqe bi deqe roj bi roj ew bîranînê me hemû di mîjiyê me de ne di bîriya bîraya me de ne. Hevalê me, dostê me, xwediyê me, zaten em hemû bûbûn weke xwediya ji hev dû re yanî sûreceke pir xweş bû em hemû weke dayik û bav û xwîşk û bira bûn yanî em ji hev dû re. Îşela dîsa berdewam bê. Em wê dixwazin îşela ne wê ji bîr kirin ev kulturê me û adetê me hemî ne û ne ji bîr kirin. Ev wisa heval Rast e. Nermîn ser çava Nermîn. Soran ser çava. Berxê. Hûn xêr hatin. Hûn hemû bi xêr hatin. Belkî hinek ji wan min nedîtin jî ji ber ku kes li ba min nîne ez jî Wilqasî pir dinya ewr e jî çavê min jî têşihin. Wisa ji ser çava hatin têbin. Wisa min got ez ê kêlîkî dime xuyakirin em adiz bûne ser serê min. Ê rast e. Ti dernabine weke welatê me. Ew rast e. Ya cihê ku mere tê de mezin dibe ji piçûçikaya xwe di wir de mezin dibe bîranînê te hemû di wir de ne li ku derê bê yanî di heyatê de jî ew jiyana ku mere tê de ye ji xwe mere ji bîr nake ê me ez 15 saliya xwe min ji ber ku li Min li ku derê derbas kiribê, min li Maşoqê çêbûme, ez li Tirbespiyê 15 salê xwe mezin bûme, ez di heyatê de wiha 15 salê xwe ê binxetê ez Rojava, ez di heyatê de wiha 15 salê xwe ez ji bîr nakim. Yanî heta ez bimirim, îro jî ku bêjin em bê vegere wê derê jiyana xwe li wir derbas ke ez ê dîsa herim derbas bikim. Ha ji ber ku ew ê piçûçkaya min in. Yanî wisa gelekî gelekî zêde tiştê piçûçkayî di dilê me re de dilê xwe cihê xwe digirin. Pişt wê re piştî me re em hatin meselin ez ê bêjim Nisêbînê emrê xwe dî hemî me li Nisêbînê derbas kir ev 35 salê me et heyatê de jî hemû tişt Niha hemû wêne li ber çavê min in, hemî hevalê min, hemû dostê min, hemû xwediyê min, hemû cîranê min, hemû welatiyê min, heta xwediyê dikana, heta ê ku min ji wa danûstandin dikir bi çaha wî cil, firax, çi bê ez di heyatê de wa ji bîr nakim, wa hemîka jî di dilê min de cih girtiye. Bawer dikim hûn hemû jî eynî hûn bi wî rengî ne. Ez di wê behweriyê de me yanî. Ez zanim ku hûn hemû jî weke min in. Me got bere îro ev roja şemiyê ev jî bimênê di bikevê youtuba min de bikevê qenala min de ev wêne min kişand hevalno û Pirsine wiha bin tiştine ku hûn bêjin ez ê herim xwaringehê zaroyê me narabin em zorê wa dirakin ez ê herim min petaten qelandine ez ê wek sandwîşê tê bîra min dayika min tim ji me re çê dikir ez jî eynî wisa min tim ji zarokê xwe re jî çê dikir. Min nan ev nanê samûn ez jê hez nakim lê belê ji bo wilo min tim ew danê roja ku min ew çêkiribana. Ez ê rojekî li malê jî çêkim. Heval min silavê min li we hemûka hene ez tême çavê we hemûka. Şeveke dî bi xêr em bi hevdû re ne saet me kire roja yekşemê saet 7:30 me got em ê dest pê kin dîsa hûn bixwazin em bi hevdû re civatê deynin em ê wisa ji xwe re axivin hûn bipirsin ez ê bersivê we bidim li wê gorê yanî Ez dixwazim hûn jî tevlî civata me bibin. Ez tême çavê we hemûka. Ez ê niha herime. Hemd bi xêr ev min çêkirina ez wa petata jî ez bidime xuyakirin. Were bigire ji min re. Keçem tu nerabûye hê. He? Rabe ser xwe. Hevalno nanê samûna min qet kiriye ev tim min berê jî çêdikir ez ê bi desta xwe mêde nehewceyî çatal matalan. Dayika min tim ji me re çêdikir, min jî zarokê xwe re tim çêdikirin, firavîna bane, şîva bane. Gelek caran xwarinê giran nedixwestin zaroka, digoya dê ji me re petata çêke bixe nav nan de. Bi rastî xweş in yanî haniha ez petata wekî dî pir naxwim lê ku ez dixime nav nan de dilê min wisa bêhtir diçiyê de heval min. Patatê qelandî her kes zanê ji xwe çêbike. Ez qeşêrim ez hinek xwê lê dikim zeyta xwe sor dikim ta vê ji me nav her kes zanê. Ez ê bacanna sor xime nav da. Ez hêj vî rengî tenê dikim yanî tu çi şînayî bixêne hûn karin bixinê de lê belê bi vî rengî bi rastî tema wê gelkî xweş e. Wextê ku tu tiştkî dî bixiyê de wê tema wê ê guhertin bê bi rengekî dî. Yani tu bê zê neneyê ximê de, ez ê roqa ximê tere ximê de. Ew diqulibê wî çaxî rengekî dî. Bexdûnis û becanê sor û patat hevalno. Çê bikin û nê gelkî gelkî kêfxweş bin bi Xwedê. Ev jî tiştê ku me bi çûçikayî xwarine belkî ji bo wilo jî di dilê me de û di devê me de cihê xwe wê jî girtiye. Ez ê hinek xwê lê kim, petatên bi xwê ne. Bexdûnisa me û bacanê min tenê bê xwêna. Bere ne gelekî şor bin. Hevalno wisa. Me mezin çêkiriya ema her yekî yek ancik qalo mere jê têr bixwe. Ji ber ku ev firîna we jî yanî ji dêla xwarinê giran ve jî dikarê bixwe ev têne xwarin taştê jî xwe firavînê jî xweş e şîvê jî di çi wextî bixwe. Ev wisa çêdibe hevalno. Ez ê niha zemanê berê digo hêkerûn. Hêkerûn bi rûnê malê hevalno çêdibe. Ez ê wê jî çêkim. Ez ê bêxim. Ev ne yanî ne ê rûnê ku me çêkiriye em bêjin derewkî bikin lê belê ev şiklê rûn ez ez dayîmen wî dikim rûnekî xweş e bi rastî jî ê aynî weke ê malê ye. Wisa av pir tê de nehiştine yanî. Ev wisa ye. Acaba gidoyê bes mi? Hevalo em di renga çê dikin, em nizanim îro eyn ez ê hinek ervan xime nav da. Em bi di renga çê dikin. Em carna dayika me tê bîra me ervan jî dixiste nav da. Ew tê bîra me. Ez ê hinekî ximê de ne gelekî. Wisa. Ne gelekî. Zerara vê rûnî tune ye weke a vê zeyta dî. Ez ê xweya xwe jî xime nav de. Gerek min firaveke mestir xistibanê di hêkê xwe. Ez ê vê girim niha heya ez hêkê xwe baş lev bikim. Çiqa hêk lev bikeve wilqasî baş e. Me bîr nebir ez bixime yeka mezin de. Rastî hevalno ez rojekî çûm mala xalê hevalê xwe yanî birayê jina mamê xeswa me. Ev hêk çê kir rûnê wê jî di kûzik de bû wisa tê bîra min derxist. Min got ez ne birçî me ji min kir û nekir bela xwe ji min nevekir got wallah tê xwê. Heveno ew hêk hê di ber tama wê hêkê hê di ber dinanê min dê bixwerê. Ez dibêjim ev hindik e jî yanî dihêk. Bes ne ecebe. Dike heme min bes bîn ha. Bezî heval wextê ku hêkê şey rûnê baş bê rengê wê çawa dibê. Yani rûnê we pir bi rastî xweş e. Yani hûn karin ard nexine nav de jî. Dayika min carna min dît xistiyê de carna jî nedixistiyê de yanî. Ez ê berdimê de. Hinekî kêm kin. Bêhnayê çi xweş tê hevalin. Sax be Zeynep ser çava. Çi kapı xwîne ji min re kurin. Destê destê tim kêfa min ji te re tê. Civata te xweş e. Dayê lê zarwê min na hêrin ez te tême destê te. Sax be ez jî tême çavê wan û sax bin telefonê ji te distênin hevala Zeynep. Xwe jî silava dikim. Ser sera ser çava. Telefonê distênin. Ê wela telefona başqe ji wan re wî çaxî bikirin. Çawa çêbûya? Min gelekî hişt. Bîr kirin piçekî zêde hişt gelkî sor bû hevalno. Em xwe hiş sor dikim. Zarokên min divê berê piçekî gelkî zêde sor nebe. Ev berê Dibêjinê de hêka rûn hevalno. Ji ber ku bi wê rûnê male tê çêkirin. Go min tiştî nakim bêj. Ew wisa ye weke ku xwê jî di nav de ye weke eyn berê zemanê berê Ev rûnê malê eynî wisa wa jî xwê dixiste nav de, sor dikirin, xwê dixistine nav, ev jî eynî wisa ye. Ji bo wê yekê ez tim vê vî rûnî dikirim. Hevalino çêbû bes e. Binê wê jî çêbû, ew jî çêbû. Nazik e jî, rûnê malê jî gelkî nazik e, hesas e yanî. Wextê ku wilo zêde bisin cirê wisa lê tê. Belê hevalno ev jî me çêkir û bimên netxweşiyê de roja we xweş bê îşela û îşela vîdeoya we bi dilê we bê ew jî me got Bele rojek ji vayê qedexe bimênê di rojeva me de bikeve youtuba min de û ez şanî malbata xwe wa jî bikim vê roja qedexe. Ez tême çavê we hemûka bimêne di xweşiyê de Xwedê xêr û xweşiyê bidê we. Înşallah hevalno heta sibe saet heft û nîve em bi hevdû re bimêne di xweşiyê de roj baş.